Ji bilî êş û azarên jiyana rojane ev çend roj e û penaberên Sûrî li Libnanê ji ber barîna berfê dinalin, bê ku tu alîkarî ji wan re were pêşkêşkirin. Li kampên Ersal li rojhilatê Libnanê penaberên Sûrî di rewşeke pir xerab de dijîn û ji ber nebûna pêdiviyên sereke yên jiyanê, zarok, jin û kesên temen ji ber sermaya zivistanê û barîna berfê rastî metirsiyan tên. Hevdemî barîna berfê û baranê, ev hefteyeke pêla sermayê li Libnanê berdewam e û ev yek jî rewşa penaberan ya xerab xerabtir dike. Nişteciyên kampên Ersal yên ku hejmara wan derdora 80,000 kesî ye, Serbarî 40,000 penaberî din yên ku li kampên derdora bajarokê Ersal bi cî bûne, bangê li rêxistinên navdewletî û mirovî ji bo pêşkêşkirina alîkariyên mirovî di van rewşên zehmet de dikin, lê banga wan bê encam e. Li gorî penaberên kampên Ersal ji ber kêmbûna perepêdana welatan ji Komîsara Penaberan re Netewên Yekbûyî alîkarî bi rêjeya 60 ji sedî kêm kirine û diyar kirin ku kêmbûn di keristeyên xwarinê û germkirinê û cil û bergan de heye, serbarî rewşa konan ya xerab. Serbarkirin ku rêxistinên mirovî bi tenê 20 lître mazot di zivistanê de pêşkêşî wan dikin û hindek penaber ji pilêtên taybet bi wergirtina mazotê bêpar in û ji ber nirxê sûtemeniyê giran penaber nikarin sûtemeniyê peyda bikin. Li Libnanê penaberên Sûrî ji ber kêmbûna alîkariyên mirovî di rewşeke zehmet de dijîn. Ji bilî vê yekê jî tevî ku raport û rêxistinên navdewletî ragihandin ku Sûriya ne aram e ji bo vegerandina penaberan, metirsiya vegerandina wan bo Sûriyê ji aliyê desthilata Libnanî ve heye.